Li Tirkiye û Bakur, mizgeft û camiyên ku ji 16 Adarê û Virva ji ber vayrosa koronayê girtî bûn. Piştî heftê û 4 rojan, baweyeke kontrolî bo nimêja îniyê hatin vekirin. Welatî bi tevdîr û baweyeke kontrolî nimêja îniyê eda kirin. Wek tevahiya bajarên Tirkiye û Bakur, li Enqereya paytexta Tirkiye jî welatiyên bawirmend berê xwedan mizgeftan. Li mezintirî mizgefta Enqereyê li mizgefta Kocatepe'yê ku xwedî 20,000 kapasiteyê ye bi mesafeya xwe parastinê tijî bû. Tişta balkêş ew bû ku li vê mizgefta mezin bes 3 jin bo nimêja îniyê hatibûn û ya balkêştir jî ew bû ku du diyê wan du xwişkên hev bûn û ji Kurdên Helebê bûn. Servî inşallah ev êş here yani daim xweş be inşallah û ji mêjî taetê xweştir heye ji Diyanetê. Mêjî çavê xwe xisê çavê xweda jore inşallah her ro baştir be. Qey hayê wan jê tune bûne enû camî ev ji zûva ve hatiye qepatkirin hayê wan qey jê tune bû. Yani me pirsî me gotin îro vekiriye em hatin me got me ibadeta xwe bikin mêja xwe bikin û em deayê xweda bikin. Welatiya bi navê Kadriye Dönmez jî ku di beşa jinan da nimêja îniyê kiribû. Destnîşandike ku saziyên pabend bo hatina jinan tu agahdariyeke belav nekiriye. Ji loma jî ew di hatina xwe da dû dilmaye. Çok mutlu oldum elhamdülillah Rabbim bugün elimizi gösterdi. Şükür ji Xwedê ku vê rojê nîşanî me da. Tu agahiya me ji bo cihê jinan tu nebû. Lê belê dîsa jî ez li gel mêrê xwe hatim mizgeftê. Cih hatibû veqedandin, lê belê em sê jin tenê hebûn. Divê Diyanet bi taybetî jinan jî agahdar kiribe. Allah razı olsun emeğe geçin. Laliyê din hin welatiyên mêr jî destnîşand bûn ku ew bizanbûna ku jin jî dikarin bên nimêja îniyê wê li gel hevjîn û xizmên xwe bi hatina mizgeftê. Öncelikle çok şükrediyoruz. Me bi dilrehetî nimêja xwe kir. Lê daxwaz la jinên me jî baştir bi hatina agahdar kirin. Mixaben çend jin tenê hatibûn. Ew kêmasiya me ye. Mizgev tenê ji bo mêran nîne. Mizgev ji bo hemû jin û mêrên bawermend e. Gayet güzel ayarlanmıştı. Di çarçoveya pêngavên normalizasyonê da êdî biryar e li Tirkiye ji virûşûn da nimêjên îniyê li hewşên mizgeft, dibistan û li park û li stadyuman bête kirin. Her wiha êdî welatiyên bawermend dikarin nimêjên nîvro û esrî li mizgeftan baweyeke cemaetî eda bikin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.